Arya Cuma endama Yekîtiyên Jinên Kurdistan Sûriye ji Qamişloyê li gel min e. Dem baş xanim Arya. Dem baş, dem baş. Belê Arya xan destpêkê de tu jî wek endamek di Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriye de nerîna we çi ye li ser tişta ku çêbûyî li bajarokê Girkê Legê di di mangirtina jinên we de ku gotin ha rastî hin astengiyan hatin ji aliyê asayîşa PYD'ê ve? Bi rastî em vî tiştî şermezar dikin. Me wek Yekîtiya Jinên Kurdistan li bajarê Girkêlekê be, li bajarê Amûdê be, li bajarê Qamişlo ev pêşendan bê kirin. Reza kesê ku dixwaze ne bi reza be wê ev ji jinana wê derkevin. Ev ji rînas em dixwin em cêr bêjin rînas di ne tenê ye ev ji çi keça kurd li her çar parçeyê Kurdistanê divê em li wan li hev xwedî derkevin. Belê. Bi ana jî em derketin li bajarê Qamişlo bi rastî hatin peye de hatin piçik destxwendî kirin bes dîsa heya aniha berdewam in û jin derketinin ew û rêxistinê ê civakî ê jinan giş derketine vî tiştî şermezar dikin. Belê. Arya Xan, hûn niha jî derketine wê derê xwepêşandanan li Qamişloyê. Hin astengketiyan pêşiya we de ji aliyê Asayîşa PYD'ê ve? Astengî erê hatin pirsîn çima hûn derketin. Bes dengê Arya Xan li stûdyoyê eger bê bilindkirin. Yanî bi sîlah bi çeka hatin bi ser wan jina wan mindalê ku derketin ev tiştek ne cîhetek hedarê ye yanî me xwest em wek namakê em bidin mafê mirova ê cîhanê dê ku em bêjin ev dest ev ev tengaya ku bi ser jinên kurd bi taybet tê kirin bi destdirêjayî ev tiştî em şermezar dikin wek dibêje ji bo wiha bû û çûn derbas bûn û aneka hîn jî berdewam e. Belê Arya Cuma endama Yekîtiyên Jinên Kurdistan Sûriye ji Qamişloyê til gel me bûyî gelek spas.